Destpêkê ez xêrhatina we jî dikim weka hûn îro li vir hadir bûne li mala me Şingalê ya jî dayê Emşê me. Weka gotiye jî dayikişê de fermanî mayî me. Ez jî xêrhatina we jî dikim weka hûn li vir hadir bûne ji ber ser fermanê re hûn jî pirsina ji dayika xwe bikin. Xwedê ez cîhana me ya zarokê bi zehmet bû weka mesela keçeke Êzidî. Hemrê me teqrîben ma bî 12 sal bûn tiştê min fîm kirî mesela ez kêrî kar û xebatê dihatim. Ez jî bavê xwe re ez û du birayê xwe bûn her du birayên min ji min mêstir bûn zarokê daka min dît kiçik bûn. Ew jî daka min li medresê li mal cimîe li gundê Borik ê bavê min li Borkin. Û ez jî bavê xwe re li gundê Kersê weke ez mezin bûyme mesela Alîkariya bavê xwe şixulê reza bû min çûnê berê ku re dara me kola me pûş çinî çaxê hêjî re lexta me herî bavê ez û bavê xwe hetanekî bihar hebû me karê reza bihariyê karê wan heye vijwînkiriya nêv reza bû benûlî kirin bûn ber dara kolanê bijwînkirinê bû heta Nedihata ka mesela xwarinê çaxê hê jî rû derdiketin daka min jî dihata arîkariya me û tûtin bû serê pîrexayê ez û bavê xwe min çûne ji Kersê em em peya çûne serê pîrexayê min bavê xwe re bi şêv avdaniya qelpê tûtinê dikir bi şêv û roj ez û bavê xwe re arîkar bûm her du birayên min ji min mêstir bûn bi wan karekî dî ji derve dikir meselê rebî'a û derê wisa. Em di belengaz bûn weke gotî belengazî me jiyan kirî. Zehmeta min dîtî min li Kersê û gundê Kolka û ser Reza dîtiya. Rezê di bavê min jî mala Hemo bûn. Bavê min jî zilamê mala Hemo bû, Rezê mala Hemo girt bû. Em dî min li wê derê me kar û xebatê Reza û qelpê Tûtinê û serê Pîrexayê û gundê Kolka nîsk û nehk û ew girê nîska Dî min bavê xwe re çûma karê nîsk û nehka wana girê nîska jî û piştî hingê jî ez mezin bûyim jî birayê min jî zewicî. Ez jî weke gotî pa hingê wisa bû niha ne wisa ye. Ez jî li ber birayê xwe de pê guharek ez çûm. Li bavê mala xwe jî min gelek rezîlî û zehmetî dît û mesela ez dametê min bi vê nevê ez jî dama wî zilamî re zewicandin. Birayê min ser kêfa xwe zewicî ez jî ma dama wî. Tiştê bavê min got min digot na, me nedigot na ya min nakir ne weke van cêhlên nû hebû. Cêhlên hingê dengê xwe nedikirin. Li zewacan min jî de li serê geliyê Pîrexayê bûm. Li ba Rezê Qasimê Xelefê Gîrîs ez li wê derê ji wî zilamî re guhastim. Min ez pê re zewicîm. Dor di heyva me karê berwa û tişta wan dikir belengazî û berwa wan em dieyşîn û ser pêz û hingim çûne şikefta Cidalê. Şikefta jî ez mistemir karê min jî ez bi du sê kerazê çûma ava Cidalê. Me ava Cidalê bi kertanî ji pêz re ji malê re ez û xeswa xwe bi tinê bûn û xezûrê min û diharibûn em nikarîn çine cimîya ji ber hikûmetê digirtin her roj teyare lî digeriya digirtin. Xaswa min gunha du sê ker bar berû keswan û dar û tişt dikirin birin li cimîyê Til Izêrê difirotin. Min jî zarwê wê xweyî dikirin nanê şivane nanê cehî bar bike min dipeh tenûra axî. Li wî hemrê kiçik de zewicîm jî hetanekî axirî em ji xwe re cida bûn zarokên min kene destê min li gundê Cidalê em cida bûn. Em ji xwe re çûne Rebîa û li Rebîa jî em piştî hingê em hane Gabara. Li Gabara jî wî halî dîsa min û zarokê xwe çîqikê mezin bûn bûne ceh dîsa min fehm çêdikir pezê xelkê min xweyî dikir heta min zarokê xwe mezin kirin. Piştî hingê ez hatime vê qendîla Cidalê niha cihê vê nuxta a Dawid eva li derê Lofê dibinî. Ew xwe warê min e jî û heta niha cînarê min jî dihadirin. Silavê min ji wan jî rayne. Ez sê sala li ser pezê ê Sina bûm li wê qendîla Şingalê jî. Min pez jî xweyî dikir dîsa û dîsa min fehm çêdikir û min dar tanî, zarokên min dar tanî min jî re difirotin heta bi vî şiklî min zarokên xwe mezin kirin. Piştî hingê mifecerata Til Izêr çêbû. Em çûn, em çûne Til Izêr me maleka xwe wisa xefîf me kirî Til Izêr em çûn Til Izêr dor çar pênc sala Til Izêr eyalê min kete hepsê de kete hepsê de berî fermanê bi du sala dor sal û nîvekê kete hepsê de bo ferman ew jî heta niha em tiştekî ji wî jî nizanin. Û ji xwîşka xwe re bîj min li fermanê jî min gelek zehmet û rezîlî dî bi her bike jin tiyeke min mabû ta bi tiyekî min negote min zarokê te dê ixtî min her çar kurên min yek bûka min ver Silêmaniyê bû li ser xeyara wan her du kurkê dî li çîkê li vê dera hel li şixul bûn ew jî li Erbîl li Erbîl şixul bûn. Wan jî her du Mecîd û Newaf û Zêdanê şixul bûn. Zêdan ha ço ba birayê xwe Silêmanî, Newaf ço Sûrî gaşte hêza eskerî. Piştî bûye ferman ez li şikefta de li vî gundê Gabara em çûn. Ez û jintiya xwe û zarok xwe bi halê xwe em çûne Kora Evdo. Bi her bika tiyekî me û kurê me teke me. Heta niha jî me hajî nîne tê ew li pî me girtin xwe jî me Xwedê min xelas kir ez û jintiya min û keçên min çar keçên min li ba min mabûn bes kurkek li ba min nebû kurkî li Silêmaniyê bû û û yekî li ba bûka min e mezin bû li Silêmaniyê û di dolar bîlis şixul bûn û yek çûbû Sûrî xwe ba hêza eskerî piştî dîtî ferman û DAIŞ hatiye Mûsil û Til Izêr û wan û û li Şingalê dayî ew li wir re wî bihîst bû, wî çû xwe eskerî kir, ew hata gundê Kersêwanê li fermanê de. Ez jî bi jintiya xwe re jintiyeke min mabû, min peya me ji Til Izêr em çûne ber matorê nêve Girzerk û Til Izêr, me dî pêşmeng nîne. Terempêlek li me sekinî got çi Xwedê ji we bir got Xwedê niha ereb heke hî erebe hûn birîne hûn dijînin û van her sê çar keça ve xortekî me re bû ê di keçe jintiya min bûn û çarên min bûn. Em hilgeran em fetilîne gundê Qesirkê. Gundê Qesirkê em hane Kora Evdo cihê korkorkay me ve her bikem gihiştin mala bavê bûka me û jî kurmamên min in ê di eyalê min in em çûne mala wan û DAIŞ terempêlê DAIŞ heft terempêlê li pî me bûn kene nêv wan malê di matora de mala a fermanê quto keçê di wî hemû birên qîr û qûtê wan xwedê niho heta niho tibîr guhê min in. Temo û Temo gunha kuştin, keçê Temo birin, kurê Temo birin ew jî korkorkay me ne Kora Evdo, em ketine wî qeraçê ê Kora Evdo heta me xwe qudma bê av em dixwast bê xwarin em gihijine geliyê Kersê gonê geliyê a ê nizanim xwedê geliyê kê derê bû geliyekî li şerqî yê Quba Şêx Hesen bû em çûne wî gelî de ja min e gotîne geliyê Asê ya. Ez geliya wisa navê wan nizanim. Em çar roja ji xwişka xwe re bijim em li wî gelî de bûn behir bika. Xorta tiyên min û bavê ca kurmamê de ê tiyên min wan wê eyalê min çûn ji matora wan tişt hemû tanîn gunha fêkî tanîn ar tanîn û min û keça jintiya xwe û hêwiyeke min û me û jintî wê xwe me çû dibiya ê 20 lêter me av ji bîra gabara zarok xwe re me tanî axirî me dîn na Eyşê em çûne serê pîrexayê. Em çûn şêvekê li wir jî bûn, me dît li wir jî naqedî ser pîrexayê me zarok şoştin û bijwîn kirin û em çûn me lîda şêvekê ber Şêvi Qasim û sibehî dîsa em dahatin ji ber Şêvi Qasim em ketine rêya Dugurê de heta bi hidûdê Sûrî bi her bike meşan pîrim me re kalim me re xwas heta niha hî lingên me birînê di wan çê nebûyne. Em li hidûdê Sûrî em şêvekê li wir jî man me got bi Xwedê kêr nayê lazim em çin bigihine miletê xwe em çûne Xankê jî. Ji Xankê em çûn tiyê min got got me çine Qedeş. Min got Xwedê ez ê çim gehma kurê xwe yî mezin û zarokê xwe min divêz kurê zarokê xwe bibînim ma dinya wî xerab wî ji her çar aliya ve bûye ferme. Ez li Duhokê hêlam kurê min mezin hate pî min ez çûma ez Silêmaniyê ba kurê xwe yî mezin ba Hadî. Heta anekî em li ser wan sîtek û wan bûn gundê Kurdan min me ji xwe re bûstan çandên me Gunha şivantî kirin heta hinekî sê çar heyva me xwe eyşandin. Dû re gotin ku wê kampa çêkin e herine bi kampa em çûne kampa. Ji xwişka xwe re bîjim dor teqrîbe bûye salek ma niza sale û nîveke tiştekî wisa. Ev kurê min Newaf evê çûye Sûrî li Kersê mabû. Bi hevalê Dirşêd û hevalê Egîd Civyan re bû. Û hevala Raperîn bû, hevala Hêlîn bû, telefona min kirin. Silavên min jî ji wan re heyna goheka te hat bayê min got ke hûn ê misaeda min bikin û terempêlekê min veşînin. Ez dixwazim ez vegerîme Serdeştê. Got dê me tu jî dayika me yî were bigehe Cûdî. Navê Newaf hevalê Cûdî bû li ba wan li gundê Kersê bû. Ez jî hatim gunha terempêleke min veşandin û wisa anîme Kersê malî û. Û karafaneke min li kampa Xidir Teala çêkirin gunha. Texsîr nekirin li kêşa min bi her bike wek ez dayika wan bim ke dîtin zarokê min dê yextî min û ez dayikeke me wek ez zû vegeriyame ser erd û axê xwe û dû re piştîngê çadir dane min li kampa Xidir Teala çadir ji min re vegirtin û heta nuha jî weke dayika xwe min hesab dikin û misaeda min dikin jî û silavên min ji hemû wan re heyne. Ez bîjme te min gelek zehmet û rezîlî dîte û zarokê Ew zehmet û roj û rezîlî min li mala bavê xwe jî dît û du carê hingê min li mala zilamê xwe jî dît û vêca ev bûna berî fermanê jî bî bi du sal e û ev jî şeş heft sal in ma teqrîben 10 sal 11 sal in jî ez van êxtîma jî xweyê dikim û zarokên min jî xwedê ev ev bûna du salî yekî li destê partî de girtiye yek ev neh meha li ba cêşê Iraqê bû bi her bike zar di eyalê de yekî jî bûn. Û eyaleke yekê bû şeş heft zarokê di her sêka bûn jî zanibe bi du sala teqrîba xwe dê bike bavê wan saxin weke ew jî êxtîm bin ez wan jî bi êxtîmê xwe re xweyî dikim Xwedê bi tawsî melek misaeda min dike û ez jî misaeda xwe dikim ez tehamiliyê dikim heta Xwedê diqedînê. Ev jiyana heta niha vê rojê û min ji Xwedê qebûl e jî heta zarokê xwe li dora xwe dibînim jî û ez bi teaba xwe jî bi zehmeta xwe jî ez ser bilind im heke ez karim zarokê xwe xweyî bikim û mîtacî kesekî nebin û zarokên min û bûkên min li dora min mala xwe de eva tenha çar bûkên min in ne yek jî ke ji min e cida ye ne rojekê min û yekî jî kirêşa ne me bê dilya kiriye û zarokên min jî li kêşa min qencin mala xwe de eva ez napoşman im. Mefacerata Til Izêr me nû zanî fermana em zanin dîsa ji aliyê partî de fermane li serê me hate kirin. Gelek dak û xwîşkên me hatin, gelek birayê me heta niha hîç venegeriyayne hatin cinazê wan ez sax bûn gotin ku em ê bin alicîn bi teyarê birin Xwedê heta niha li me venegerayne. Xwedê heta niha hî cihê mifeceratê şewitiye xaniyê xelkê hî bi ser xwe nehatîne pîr û kal, bûk, zarokê çêlî, dayikê welidî nû hemû li bin xaniya ve mane ez ji xwîşka xwe re bîjim. Ji wê fermanê û eva fermana avêca ne ferman bû jî tofan bû dûrî Êzidiyên mayî eka ev keçik û xwîşk û dak û xwîşkê me neketibane destê DAIŞ dîsa me guh nedayê tê ew dak û xwîşkê me diketîne destê DAIŞ jî li vê fermanê ew jî li me bi zehmet ket û heta niha jî heta roja îro jî ji xwîşka xwe re bîjim fermana dîm Tirkiya arîkariya partî dike û dîm partî Dîm pêlanê xwe li ser me nû dike û zarokên me diqesifînê heta nuha jî a nuha hî birîndarên me wê qesfa a Sinûnê hîj mayne. Zarokekî 12 salî ber digihana xwe dîsa gunha şehîd bû pa ew jî ne fermane bûn mala bavê wî rabû. Ew ê heyî feqîrê şê derwêşê evdî komek zarokê wî hûr û eyala wî hî zaroya ew jî ne fermane bûn mala wî rabû. Ez ji xwişka xwe re bîjim ev ez ji Erdogan û Tirkiyayê û mala Berzanî û hemû pêk şirîk in û hemû fermana ew dikin li ser vê axa pîroz, li ser vê axa bav û kalên me, li ser şeref û namûsa me çi erdê me û axa me şeref û namûsê me ye. Wekî erd birîn, ax birîn da ku xwişkên me jî ekîd dibin. Wekî tiştê mû ji destê me deranîn ez ji xwişka xwe re bijim aha fermane ser vî asasî ser miletê Êzidî têne kirin. Silavên me ji xwişk û birayên me di Gelîla û Hapakê re heyne. Xwedê şade bê ke me ve nehatibane ev pîr û kalên nuha û ev dak û xwişk û ev dayikê di weke min ser êxtîma zilamê wan li vê fermanê tiştekî jî nizanîn çûyne ev Xwedê nikarîne Şingal de aram bibin. Xwedê zarokê wan jiyan bikin û ser wî fikr û felsefê ew hatîn ev dayik û xwîşk xelas kirîn û pîr û kalê me xelas kirin û em ji fermanê xelas kirin. Rast e niha ferman û te qesfa tayarê ser me ye bes li hemberî wê kê em zû vegeriyane ser axa xwe me me fîm kir em axa xwe biparêzin bi sayîta wan û fikrê wan û serokatî em vegeriyan me ew fikri ji xwe re hilgirt me got çawa ew me ve hatîne em jî kê çin misaeda wan kin û ew ê misaeda me kin em ê vêg re Vê axê rizgar kin û ser vî fikrî û ser vê asasê û fikrê serokatî miletê me Êzidî xwe fîm kir, zanê kî dostê wî ye, kî dijminê wî ye, ji kur ve derba a kî dijminî li wî dikevê, zanê çilo ye. Wî axa xwe diparêzin, mala xwe dê ava, zarokên wan hemû perwerde bûne, hemû. Silahê her yekê para karê îro weke dijmin hate ber derî her malekê du xort, sê xort, keç bin, jin bin, dayik bin hemû helimîne karê silahê karin hereziya mala xwe bikin ne weke fermanê. Berî fermanê Xwedê xorta silahê xwe me dî tavîtin û bazidan çûn newîran şer bikin û gotin û DAIŞ e. Niha vêca mala Xwedê eva keçên me, xortên me, ma tê vê asayîşê ye beşê çend hemû bi saya figrê ê serokatî û xwîna wan şehîdên HPK û gelîla em sersaxê ji malê hemûan re dixwazin û ji xwîşk û birayê wan re û em jî dibêjin heta saxin gelîla û HPK û hemû xwîşk û birayên me ne û em xwe hesab dikin dayika wan jî bi saya wan û xwîna wan nuha zarokên me jî berxwedaniyê dikin û li ser wî fikrî û ser wê Felsefê zarokên me jî jiyanê dikin ji xwîşka xwe re bîjim. Hêvî Xwedê ez gelekê dibînim. Ez dibînim dizanî çawa ez xwe bi hêza xwe dibînim. Ma bi her bika ke berî fermanê ve min nikarî ez li vî wed'ê nexweş. Ez çar keçit xelkê li mala min de bûkên min ez tehamiliya wan bikim, ez parastina wan bikim, ez xweyî bikim. Tekra qala ke berî fermanê jî da ku xwîşkên me wiha bi hêz bane û perwerdekirî bane û ser vî fikrê firsof, fikrê serokatî û vê felsefê xwe dabane jiyankirin. Wele yek kesî nikarî destê xwe li ber da ku xwîşkeke me û keçeke me bilind bike. Hema aha niha piştî fermanê çima vê fikrî û vê felsefê û ver perwerde û vê rêxistinê Keçên me zê bijme te û dayikên me wê wele behir bike ke ne ji vî fikrî vê ew be ha ev cêş cêşê tu dibînî hatiye vê derê behwer bike wî ji DAIŞ pîstir bi keçên me ke. Ne dihêle yek jî çe medresê ne dihêle yek jî bi rêya xwe çe derekê bi hê bi sayîta a vê asayîşa me li Şingal de û fikrê serokatî û felsefê û van perwerdê keçên me dibînin zanin îradeke wan heye behir bike newîrin lî jî binêrin. Heke wiha be, behir bike keçeke me nedikete destê DAIŞ de, yekî nikarî tiliya xwe bi ser keçeke me de ew ke û namûsa wan bide bin linga û ji xwe re bifiroşê li sûk û bazar re pakêta bide û resîda bide. Heke ne ji vî fikrî û wan be ke keçên me heta niha heke berî fermanê di vî fikrî be niha fikir zanîbana keçeke me nedikete destê DAIŞ de. Û tiştek ne maleka wan talanit bû û xortên me jî gelek neçûn behir bike. Xortên me jî ji dayik û xwîşka ne îrada wan hebû û ne karîn şerekî bikin. Wan jî dest danî bi rastî ne weke nuha bû piştî fermanê. Silavê min ji miletê me hemûan re ye, no hîviya min ji miletê me hemûan re heye. Heçî kaçaka wî bê xortekî wî bê bihelimîne vî fikrî, vê felsefê bişîne perwerdekê. Bişîne ev vê rêxistinê da kêrî xwe bê dîn dayik û bavê wan jê re ne saxên da kêrî xwe bên da tiştê şûn dak û bavê wan ve ma bav û bapîrê wan ve vê axê ve ma da ew karibin biparêzin û şeref û namûsa xwe biparêzin zarokên xwe biparêzin hesabê paşroja xwe bikin zanibin çawa dayik û bavê wan ew parastîne Û vî fikrê ew bûyne hîviya me heye zarokên me bin, keç bin, xort bin, terka vê fikr û felsefî nedin û û van perwerdan nedin û xwe jî dûr nedin tê behir bike wê çin û çin av û av çin. Berî me tiştekî wiha nizanî me ji çend meylona êzidiyên me wî bûyne rib'ê wan mayîne ji nezaniya wan, ji bê fikrî, ji bê perwerdî. Hîviyên min ji ciwanên me re heye û serketinê jî ji we re dixwazim xwişkan.